Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve sehlen. Gelî temaşevanan, Rabbê alemê di Qur'ana pîroz de wiha emr û ferman dike dibê înnemel mu'mînûne îxwetun. Ancak û ancak bi tenê bawermend mu'min ehlê îmanê birayê hebin. Çê nabe ku mu'minek bawermendek yekî kafir bike birayê xwe. Bike weliyê xwe, serokê xwe, sirdaşê xwe, dostê xwe, ehbabê xwe, samîmiyeta wilo bidiyê de. Neyartiyê û dijminayê jî em bare nakin, zerar û zulmê û tehdayê jî li wan nakin, lê em wan nakin em birayê xwe jî. Çêname yekî misliman ji yekî kafir re bê wele tu birayê min î em bira ne. Bira. Çêname. Îro em vê gotinê dibêjin zehf li ecêb û xerîba hineka tên. Ji wan re ecêb tên. Ya wana got tu Kurd î. Yekî got neyarê Kurdîtiya te bê. Welew Kurd jî bê tê wî kê birayê xwe. Hê? Na. Yekî got Tirk bê. Welew Tirk jî bê lê neyarê dewleta Tirka bê. Ew dewlet, ew miletê Tirk yê wî kesî kine birayê xwe? Na. Yekî got welew Kurd jî bê lê neyarê Kurdîtiyê bê. Tu wî nakê birayê xwe. Ê kuro kurd a de wî bêje vê bira tu bê na. Bêje goneyarê kurdîtiya te bê tu wî nakê birayê xwe. Ê da ew jî însan a, ew jî kurd a. Lê ji bo goneyarê kurdîtiya te tu wî nakê birayê xwe no. Tu bê wela kurdekî xayîn e ne birayê min. Ê de na xwe yekî goneyarê dînê te jî bê wî neke birayê xwe. Çima got dijî partiya te bê, dijî dewleta te bê, dijî orguta te bê. Çima tu wî nakê bira ji xwe re? Lê got dijî dînê te ye û ziman dirêjaya dînê te dikê çima tu wî dikê birayê xwe? Êna xwe hat fêmê got tu dînê xwe de tî nê rastî. Tî dînê xwe te rast bana. Te hej dînê xwe kirvana, kesê ku di eleyê dînê te de ye te wî nedikire birayê xwe. Fêmû? Êdî kesê ku ne birayê me ye, ne ku mana me em ê çin zulmê û tadayiyê lê kin. Em tu zulm û tadayiyê lê nakin. Yek dibê ez Kurd im, xwe bi partiyekê digirê. Partiyeke Kurda digirê. Gava neyarê partiya wî bê welew Kurd jî bê wî nake birayê xwe. Lê dînê wî ye û her roj ziman dirêjayiya dînê wî dike dibê bira. Em ê dibînin li ser va weşanê zindî li ser va layfa. Evanê kafir eşkere eşkere ziman dirêjayiya pêxemberê Îslamê dikin. Heqaretê li Îslamê dikin, heqaretê li Muhammed dikin aleyhissalatu vesselam, heqaretê li Allah Teala dikin. Hê jî hinek Mislimanê me yî cahil ji wan re dibê bira. Wan ji xwe re biratî qebûl dikin. Çima bela bela ku Kurd a wî biratî qebûl dike. Bela ku ji partiya wî ya ê gon welew Kurd jî bê lê gon ne ji partiya te bê çima tu wî nakê birayê xwe. Ê? Erê ka bila hevalê Yıldız werê. Stêrê. Selamu aleykum Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawa başî? Wala canê di savê Xwedê şadî hûn çawan baş in. Baş Xwedê ser ez bê got baş bî. Seyda îro ew sohbeta te got te bûha êzî kir te fêm kir. Erê. Milê hesa yani hûn ber hev re tiştexilîn de mo tam wilo tiştek net fêm nedikir lê hinga go mesela ku ne şaşim min vîdeoyê min got belkî cevabê bidîm ew vîdeo jî min girt. Ya tiştê her û rastî ku ez dibînim serê pê re xira dibe heta çozmîş nekim serê min pê re xira dibe te fêm kir. Belê. Vêya got pirsît ku ma mana milk û emîn got ne jam wilo dibêje dibê ma mana milk û emîn çi ya? Te fêm kir. Dibê seba tiştekî wilo dibêjî. Dê ma manayê çi ye te digo mesela mana wê te go mesela ku dewleta İslamê çê bû mesela ew herba ku kafir ew gawira re kirî ew pîrekê wa û zarokê wa ye ku man em zulmê li wan nakin eynî te wilo got. Erê. Zulmê li wan nakin dê pîrekê wa cariyê me ne. Ê seyda wallah heke Xwedê Teala ev vicdan dabê min ev aqil dabê min Qur'an vicdana qebûl nakê. Tiştekî nexweş ka. Yani deka bisekina. Ha bisekina zaneyim. Kerem ke Ana mülkül yemin, mülkül yemin li cem hemû kesî heye. Ne li cem Müslümana tenê heye. Mana mülkül yemin zanê çi ya? Ez êdî ana berxwereya wê ji te re bêjim. Ka deqekê musade bike. Kerem ke. Kerem ke seyda te sêrim mane. Ev xwe nizanim ez sadece ev vicdana min qebûl nakî. Belê. Ez Ez ê ji te re şênim. Tamam. Deka zê niha berxwereya wê ji te baş e mana te ava. Zanê di wê qelebalix û şer û pevçûnkê de kesî li kesî guhdarî nedikir nedate fêmê. Ez ê niha bi xêra te î de ez ê xweşik ez ê şîrove bikim. Baş e. Seyda ez rica ji dikim te niha mesela weke hinek ka em ji dînê xwe neşopelîne. Yê min tiştê ku serê min wijdanem qebûl neke ez xwe didanê ez bêçe. Ez bê ev tişt Qur'anê de nîne. Deka ez ê niha ji te re bêjim. Ez ê niha ji te re bêjim. Deka misade bike. Kerem ka. Vêga mülkül yemîn ne tiştekî ku ana li me ji rojî hec û zekat te ya vana tiştê îslamê ne newlo li me ji dua dînê dî de nîna hec nîna zekat nîna newlo rojî nîna mesela lê mülkül yemîn ne tiştekî ku di dînê îslamê tenê de heye mülkül yemîn li cem hemû kesî heye mülkül yemîn Li cem îro hemû dewletê dinyayê heye. Çi misliman çi kafir bê. Mulkulyemîn beriya îslamê jî hebû. Niha jî heye. Mulkulyemîn di destê dewletê de jî heye. Dewleta Tirka. Di destê PKK de jî heye. Di destê Rûsya de jî heye. Di destê Ukrayna de jî heye. Di destê Amerîka û Îsraîl de jî heye. Û di destê hemû dewletê dinyayê de heye. Zanî êdî çilo ye. Mülkülyemîn mana savaş esîrlerî. Ya ez ê bi tirkî ji te re bêjim da were fêmê. Savaş esîrlerî. Esîrên herbê. Îro Ukranya û Rûsya ev pênc, çar pênc heyvê wan e pevre herbê dikin. Îro hinek eskerê Rûs ketine esîr ji dewleta Ukranya re an nû. Belê wê ketinê. Hinek eskerê Ukranya jî di destê Rûs de bûne esîran nû savaş tê dijvan bi savaş esîrlerî. Erê rast e, erê ev jî rast e. Ha de bisekine. Îro hinek zilamê PKK ê serê çiyê ku dewletê wa bi saxîtî girtî hene nînin di nav lapê dewletê de nû. Yê çawa? Zilamê PKK ê serê çiyê ku di destê dewletê de bin, dewletê wa bi saxîtî li çiyê girtibê, ana hinek esîrê PKK, zilamê PKK, heskê siyasî, heskê bi sîlahî serê çiyê, ana di destê dewletê de esîr hene nînin di heps û zîndanê dewletê de. Hene, ew jî hene, erê hene. Mede hinek zilamê PKK, heskê ê siyasî, heskê ê eskerî, ê bi sîlah, di destê dewletê de esîr hene nînin. Hene. Hinek eskerê dewletê û polîsê dewletê û îstixbarata dewletê di destê PKK'ê de jî esîr hene nînin? Belê ew jî hene. A mesela DAIŞ wextê ku DAIŞ hate ser Şingalê DAIŞ xwe ne dewte ne orguteke îslamê ye. Wê orgutê hinek zilamê êzîdiya û pîrekê êzîdiya ji xwe re dest dayîne ser wa esîr kirin nekirin. Çawa Seyda? DAIŞ'ê wextê ku êrîşî ser Şingalê kir, hinek miletê Şingalê esîr kirin, dest danî ser wan an dest nedanî ser wan? Ê Seyda zaten tişta ku ez wijarem qebûl nake ew e. Cewaba mezê ka cewaba min bide. Dest danî ser dest nedanî ser. Belê de dest deyna ser rast e. A go go wan êzîdiya go êzîdî firsetê bibînin wê da mesela grûbek qederê 100 heb zilamê DAIŞ'ê êrîşî ser gundekî Şingaliya kirin û heta wilo dor li we hate pêçkirin. Gelo ew miletê êzîdî yê wan zilamê DAIŞ'ê ji xwe re esîr kin an no? Belê esîr kin tamam. Ha mezina her kes Di esîrê wî herbê hene newro. Yanî ku îro firset li li Êzîdiya firset bikeve destê wa de ku hinek zilamê DAIŞ'ê ji xwe re zetim bikin wa zetim nakin. Wê wa zetim kir heqê wa ye newro. Wekî ku ez têm êrîşî ser te dikim, ez êrîşî ser te dikim firset bikeve destê te de heta tê min bikujê firset bikeve destê te de tê dest û ningê min girê bidê tê min avêjê Tê min girê bidê bi derekê ve newro. Aha. Mede ji van re dibê savaş esîrlerî. Savaş esîrî. Êdî wextê ku misliman jî ev misliman jî îro ku dewleteke îslamê ku hebê niha nîne û zemanê ku pêxember aleyhissalatu vesselam û kafirê wî wextî bi hevdû re herb dikirin hinek zilamê mislimana eshabiyê pêxember tevlî zaroka û pîreka û eskerê mislimana ketine destê kafira de esîr. Hinekê kafiran jî ketine destê misilmanan de bi esîr. Ji van dibê savaş esîrlerî. Êdî ku ê wan ketine destê me de eskerê wa bin, zarokê wa bin, pîrekê wa bin. Em ku li meydana herbê bê ji xwe bêminetiya me eskerê wa bi sîlah em ê kujin. Lê ku bi saxîtî me wa girt teslîm bûn, me wa bi saxîtî girt, bi saxîtî ku ketine nav lapê me de êdî em nema karin wa bikujin. Pîrek û zaroka ji xwe qet û qet em nikarin bikujin. Pîrek û zarokê wan em nikarin bikujin. Eva ji wan ev pîrekê wa, zarokê wa û eskerê wa bûne çi? Ew jî bûne savaş esîrî. Bûne esîrê me. Êdî bi zimanê îro dibê savaş esîrî. Di zimanê kevin de digo mulkilyemîn. Seraya yanî esîr, esîr. Suraya yanî esîr. Êdî ew esîrê xwe çi dikin ku em bibine esîr ji wan re me dikujin, me îşkence dikin, me tî dihêlin, me birçî dihêlin, di îşkenca de, di heps û zîndana de wê her texlît îşkenceyê li me bikin. Lê ku ew ketine nav lopê me de qet'îyen we qet'îyen em nikarin îşkenceyê li wan bikin, qet'îyen we qet'îyen em nikarin zulmê û tehdayê li wan bikin, qet'îyen we qet'îyen em nikarin wan tî û birçî bihêlin. Bê te çi xwar û xwar ji eynî xwarina xwe tê bidê wan. Bê te çi av vexwar eynî vexwanê te bi. Tu çi cila li xwe bikê ji eynî cilê ku tu li xwe dikê tê wa cila li wa kê. Bê tu di xanîkî çilo de yî li gorî îmkanatê xwe tu devereke çilo de disekinê tê eynî wa esîra tê di xanîkî wilo de sekinênê. Piştî ku ew esîr ketine destê te de hewce bikê. Ji xwe zik û pîrek qet'iyen nayêne kuştin. Wanê eskerê ku me re herb kirina. Dewleta Îslamê xwazê wa bikuşê. Xwazê wa serbest berdê. Te fêm kir. Xwazê wa wa serbest berdê. Belaş. Xwazê wa fidye bikê, fidya. Fidye yanî wê bê ey kafirno ha ji we re hilqas pere yanî ha ji we re zilamê we 100 milyar pere bidin, 200 milyar, 300 milyar pere bidin. Kê va wazanê. Te fêm kir? Ê piştî ku me aha ev pîrek heqê me heye ku em wa pîreka çi bikin? Malê ha me ji bîr kir malê wan jî malê xenîme ya. Ma ew dest nadêne ser malê me. Belê ê em jî em ê dest dêne ser malê wan. Malê wayê ku di herbê de ji me re maye malê xenîme ya. Pîrekê wa jî dibine çî ma? Dibine esîrê ma. Zilamê wa jî dibine esîrê ma. Îdî navê zilama dibê ebd yanî esîr û navê pîreka jî tê gotin cariya. Îdî tu dixwazê bi wê cariyê re tu dixwazê tê pê re bizewicê helaliya te ya û tu dixwazê tê wê belaş berdê tê bê here û tu dixwazê tê bê ji ehlê wê re bêje heger ehlê wê mabin hilqas pera bida ez ê azad bikim. Ave yanî. Ma îro Amerîka bê sûc û sebeb Afganistan 20 sala îşgal kir. Ma dest nedanî ser axa Afganistanê û petrola wê û madena wê û yê Iraqê û yê va dewleta hema ji xwe re nebir. Bi hezara însanê Afganistanê û Iraqê nekuştin. Pîrekê wa tecawuz nekirin. Zarokê wa nekuştin. Yanî lê Îslam got bi deverekê re herb kir. Nahêlê kitikek, pisîkek, mirîşkek. Dev ji zarok û pîreka berde û îxtiyara yê ku nenaştine sîlahê îxtiyarê wan yê ku di kilîsê de ne û wa ji derve ji pîrekê wa û zarokê wa qet'iyen em nahêlin zerar bigihê wan lê wala ê ku rajê ji sîlahê û werê pêşberî me ew bêminetiya em ê hevdu bikuşin. Ha. Seyda mezena fêm girt zaten her tişta ku ez vê nexweşke vêya ku dibê pîrekê wa wê bine cariyê ma yani şexsê ku şexo ez bê hem Na na. Seyda wallah tiştekî nexweş tiştekî nexweş ka. Na mezena tiştê go mezena tiştê Rabbê alemê helal kirbê em ji Rabbê alemê qey çêtir zanin. Ê çima em bibine ez yanî go ew zaferê bistênin. Mesela dibê ku carna Misliman bi kafira re herbê bikin, kafir xelebetî û zaferê li ser Mislimanan bistênin. Kafir dibê ku carna bi ser bikevin. Ê ku ana kafir bi ser bikevin wê çi ji me kin, wê çi ji pîrekê me kin Xwedêkî ka bêje. Xwedê Seyda ez xwe gorişa xwe, ez xwe gorişa xwe. Yanî me nexwendiye ez bê nabê wala mesela bi qayîte dîn zanim. Lê gorişa xwe li gorî wijdana xwe zê bêjim. A dibê ku ev tişt hemû dîna de jî hebe gereke dînê me de nebe. Çunkî tiştekî nexweş e. Em vê dînê me jî hemû dîna xweştir e. Na na mêzena ka guhê xwe bide min heval. Ka guhê xwe bide min bira. Îro kafir got bi te re heta got dewleta İslamê hebe û tu çî kafira re harb kir. Kafir rabû zora me birin. Kafira zora me birin. Wê çi ji keça te û pîreka te bikin? Wê çi cewab bikin? Wê wa bikujin, tecawuz bikin û eziyet û işkencê bidin. Seyda wala moy mo. Na na eyro kafira zora me bir. Ya wana kafira zora me bir êrîşî ser gundekî me Müslümana kirin. Êrîşî ser gundê me kirin. Ya ew kafir êrîşî ser gundê me kirin wê çi bikin? Ka bêjim. Wê gundê me talan nekin. Wê pîreka nekujin. Wê zaroka nekujin. Wê tecawuzî pîreka nekin. Belê êma em wilo nakin. Ê gora jî sîlahê bi tenê em ê pê re şer bikin lê zarok qismî û pîrek qismî û îxtiyar û alimê wa yê got kilîsê de na got derneketibin ew di kilîsa xwe de bin em dest nadine vana. Em zerarê nadine wan. Ka îro dewlet ya ka bifikira hele dewlet esîrê xwe yî PKK çi ji wa dike ka hele bihesibêne. Ka ku îro Mezina ya eviya wekî ku ew yê wilo li me bikin em jî em ê wa esîr kin lê ferqeke me heye. Ewana eziyet û îşkenceyên esîrê me dikin. Êma eziyet û îşkencê li esîrê wan nakin, mezina eynî xwarin, eynî xwar, mezina şirketa ku tu tê de dişixulê nê, mezina îro şirketa ku tu tê de dişixulê tu şofêrê wê yî. Patronê wê û tu hûn weke hev in, hûn ne weke hev in. Serokê dewletê û ez em weke hev in, na. Ez heqiriya min nîne ku ez ji vê de helma Batmanê mîsal serokê dewletê bi Mercedesê trilyona di bin de ye, ne wilo ye. Qaymaqamê bajêrê Kerbonan Mercedesa wî bi trilyona ye meqam ereciya wî. Ne wilo. Lê ku dewleta Îslamê hebe ew esîrê min î herbê ku min ji kafira esîr kiriya eynî xwarina ku ez dixwim ew jê bixwe, eynî ereba ku ez lê siwar dibim ew jî li eynî erebê siwar bibe, eynî cila ku ez li xwe dikim ew jî eynî cilê li xwe dike. Îro cila ku el xwe dikim û cila ku qaymeqamê bajêr li xwe dike ne eynî ya. Ka ev di dewleta kîjan dewletê de vê esîrê min dikin? Îro Ukranya eskerê Rûsya esîr kiriya. Gelo di zîndanê de çi têne serê wa kamê zêna? Êma em wa zîndan nakin, em wa nakin hepsê de. Di dewleta îslamê de hepis nîne. Ku te eskerê kafira Te esîr kir, ew zarok û pîrek em nabêjin heps û zîndana da. Em wa îşkencên wa nakin. Yanî dîsa a ser awa serberdayîna li mala te de na, xizmeta te dikin, xizmeta te dikin. Tu karê wa serbest berdê, tu bê herin û tu karê bêjî xwediyê wa bê werin, ha ji we re zilamê we, ha ji we re pîreka we hilqas pere bidin, ez ê we fidye, ez ê berdim. Fate zanê yanî ev ne zulm a û ne tiştekî neheqî ya, ev ya Rebbê alemê ev ya hela piştî ku ew wilo xirabtirê wê têne serê me, em ê ênin we esîrê wa lê êdî ne bi hawayê wa bi qenc. Mesela ku kafira bi mislimana re herb dikir zemanê pêxember de. Tu zanî çi ji miriyê mislimana dikirin? Mesela kafira yek ji me kuşt, teliya wî jê dikirin, pêhvila wî jê dikirin, Çavê wî derdixistin, guhê wî jê dikirin, lêva wî, kelbê, qelbê wî, kezeba wî derdixistin. Lê got me yê kafir dikuşt. Me zirar neda cesedê wî. Me cesedê wî em nikarin xira bikin. Kafira cesedê xwe li wê meydanê dihişt, mislimana cesedê wan top dikirin, leb kom dikirin û û diveşartin. Dengê min tê te neno? Qut nebû deng. Tê seyda tê tê carna wilo qut bê ez bi rê de dimeşim belkî. Carna qut dibê lê tê. Belê. Êdî mezena tê ana tiştê ku DAIŞ'ê kirî ne tiştekî îslamî ye. DAIŞ DAIŞ'ê li gorî îslamê hereket nekiriye ne îslamî bû. DAIŞ orguta Amerîka û Îsraîl bû. Gaye deqe ne di destê di çavê dinyayê de îslamê reş bike. Îslam dibê hera kafirê ku şerrê te dike tu jî şerrê wî bika. Kafirê ku şerrê te neke tu nikarê şerrê wî bikê. Îro Êzîdiyê Şingalê her çiqa kafir in jî çê nabe ku tu herê şerrê wa bikê. Lewra wan Êzîdiya şerrê me misilmana hê nekiriya. Ê ku îro şerrê misilmana dike kî na? Amerîka û Îsraîl Ewropayê na. Dibê ku em herî şerrê wana bikin. Heger ku DAIŞ heqîqî misliman bana wê çûbana berê xwe dabana Amerîka û Îsraîl, berê xwe nedida wan Êzîdiyê ku bela xwe li me nedana. Seyda niha mesela ez ê vê bêjim heta niha ku tu bêjê ez ê wa pîreka ez ê kima hepsê de jî Ne weke vê kirha vê ya got bêzê pa pîreka kima cariyê xwe. Ew a got bê pîreka min bê cariyê xwe. Yanî ew çima me dikine carî ew jê me dikine cariyê xwe. Ya wana te û yekî hûn şer kirin. Tu ber destê wî bikeve te dikujê. Ê ê ew jî ber destê te bikeve tu wî nakujê. Çima ew ê te bikujê? Ya Seyda ew Ya got ana ya ana ya pîreka em dibêjin Seyda ê got ya wana te û hineka te şer kir. Ya wana tu û kafir şer bikin. Ku kafir pîreka te setim bikin, zarokê te setim bikin ê wa bikujin, tecawizî wa bikin. Ê ew jî eynî tiştî dikin. Ê ma me eynî tiştî nakin. Aya tişt çima ew dikin? Erê. Na em ji Rabbê alemê çêtir nizanin. Em ji Rabbê alemê çêtir nizanin. Pîrekê wa wê bine cariyê me. Xilas. Piştî ku me zilamê wa kuştin. Ê ew pîrekê wê meydanê mênê. Ê divê ku em wê pîrekê em qencîkê lê dikin.